بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. Amin. Gel cemaatê roja we îna we pîroz mübarek be inşallah teala. Gelê Müslümana di sohbeta xwe ya îro da inşallah dewama sohbeta do be ew ê. Gelê Müslümana me tarîxa xwe ji bîr kiriye. Me rehber û pêşkêşê ku lazim e em bidin pey wan me wan ji bîra kiriye. Lazim e em wan rehberê İslamê em bînin rojeva însana ku însan wan ji xwe re têxin mînak, wan ji xwe re têxin örnek gelê Müslümana. Gelê Müslümana di sala çarê hicretê da hadisekî duyerekî çêbû. Hadisa me ya do me li ser Seriyetur Recî hadisa Recî'ê me xeber dabû. Ez dîsa bi kurtasî bes û muqeddîmekî çêkim ji bo ê ku do godarî nekiribin haydar bibin ji tamamê meselê. Gelê Müslümana Peygamberê Xwedê aleyhissalatu vesselam dema ku Xwedayê Teala wî müşerref kir bi nübüwwetê bi peygamberîtiyê çehra vê gerdûnê wergeriya. Gelê insana Gelê Müslümana di beriya nübüwwetê de ji wê esrê re dibêjin esra cahiliyetê. Esra cahiliyetê tamamê kirinê wan, emelê wan bi cahilî bû, bi nezanî bû, zulm hebû, kufr hebû, şirk hebû, bêmerhemetî hebû, însan wejdanê xwe wenda kiribûn, Xweda naz nedikirin. Peygamberê Xwedê aleyhissalatu vesselam gava ku vî dînê mubînê İslamê got Ji çar aliyê dünyayê hubba vî dînî ket dilê însana, baxusûs însanê bindest, însanê belengaz, însanê neçar, însanê musted'ef beriya her kesî bazdan bi bal vî dînê hanê keva vî dînî qebûl kir. Lewra di vî dînî de hurriyet û azadiya herî mezin hebû. Gelê Müslümana xûnmijê însana dev ji pêxemberê Xwedê û ji İslamê bernedan. Dixwestin ku dengê İslamê bitefînin. Dixwestin ku pêxemberê Xwedê ji holê rakin. Dixwestin ku dînê İslamê ji holê rakin. Lewra vî dînê hanêka misawatê hanîbû, wekheviyê anîbû. Vî dînê hanêka ti ferqê nedixist navbeyna zengîn û feqîra, navbeyna kole û efendiya, amir û memûra. Vî dînî digo tamamê we hûn zarokê Adem in, Adem ji axê ne. Ti zêdebûn û meznayiya xwedî eşîr û qebîla li ser ê bêkes tune ye, ê zengîn li ser ê feqîr tune ye, ê spî li ser ê reş tune ye. Ti zimanekî ji zimanê din nemestir e, tamamê mexlûqa ê Xwedê ne, ziman ê Xwedê ne, Xwedê xalqê her tiştî ye. Gelê Müslümana ez pir dirêj nekim, nîhayet Muşrika bi ser Musulmana da girt, di herba Bedrê da Xwedayê Teala bi tevî ku jimar û quweta muşrika sê qatê yê Musulmana bû jî Xwedayê Teala zeferê kir nisîbê pêxemberê xwe Musulmana. 313 heb şêrê Bedrê tarîxê ji nû ve dîrokê ji nû ve nivsandin. Gelek giregir û serok û mezinê muşrika di herba Bedrê de bi destê wan feqîr û belengaza ber bi cehennemê de hatin şandin. Muşrika dixwestin ku heyf û tola viya bistînin. Mekke bibû wek matemê, cî şîn û girînê. Vana dixwestin ku heyfa xwe ji pêxemberê Xwedê û ji musulmana bistînin. Nîhayet gelê musulmana Vana bi hîle. Bi xap, bi xapandin serî li her rêyê dixistin. Dibe muşrika gelek soz û we'd dabûn. Gotibû ê ku Muhammed ya hevalê Muhammed yekî ku di herba Bedrê de zarokê me kuştibin, giregirê me kuştibin, kî wan bi dest bixîne em ê diyariyê xelatê pir mezin bidin wan. Mesela ji vana yek jê Sulafe bintî Se'd bû pîrekekî bû ji teref Asimê kurê Sabit radiyallahu teala anhu ve du kurê wê hatibû kuştin gotibû ê ku ji min re bi saxîtî ya bi mirîtî eger ku Asimê kurê Sabit bîne ez ê sed deveyî bidimê kê. O son xwaribû gotibû ez ê di qaqotê serî wî de ez ê şerabê vexwim. Mesela Ji vanê hanêka Umeyye bîn Xelef mezinekî Qureyşiya bû, hatibû kuştin di herba Bedrê de, gelek soz û we'da merivî wî eqrebayê wî dabûn. Ebû Cehel hatibû kuştin, Şeybe, Rebîa gelek yanî giregir û lîder û mezinê muşrika hatibûn kuştin. Gelê musulmana nîhayet ez pir dirêj nekim, di sala çarê hîcretê de qebîla Benî Lihyan çûn eşîra Qerre û Edel xapandin ku herin ba Muhammed aleyhisselatu vesselam bêjin ya Muhammed em musulman bûne û em dixwazin ku vî dînê Îslamê Hinek muelim, mamoste, werin ji me re vî dînê bêjin, me hînê Quranê bikin, zekatê me tov bikin, ehkamê Îslamê ji me re bêjin. Pêxemberê Xwedê aleyhisselatu vesselam bi tevî ku pêxemberê Xwedê bû jî lê belê beşer bû, însan bû. Heta ku Xwedê xeybê pê nedana zanîn, pêxember bi xwe jî bi xeybê nizanbû. Vana hatin cem Pêxember aleyhisselatu vesselam Resûlê Xwedê rabû şeş heft heb ji sehabeyê xwe yê bijarte ê seçkîn bi vanê hanêka ra şandin û vanê hanêka wan xistin dafikê nîhayet li li cîkî ku bi navê Recih tê naskirin bîrekî li wira heye di topraxê qebîla Benî Huzeyl de ye. Bi sed siwar bi çek û silehê xwe misilmana dorpêç kirin, ji xwe min doj wera gotibû sê heb sehabiyê kiram li wir şehîd dixin, Hezretî Asim bîn Sabit û Hezretî Xalid bîn Bukeyr û Hezretî Mersed bîn Mersed el-Xenewî şehîd dikevin, sê heb sehabiyê dinê man. Ji vanê aneka yek Xubeybê kurê Edî bû, Xubeyb bin Edî, ê dudoya Zeyd bin Desîne, ê se Abdullah bin Tariq bû. Van muşrika pir dixwestin ku cesedê Asim bin Sabit bi dest xin, min do jî ji we re gotibû, Xwedayê Teala wek telpekî ewr van mozezebeşa li ser cesedê, li ser bedena Hezretî Asim bîn Sabit diçû dihatin, nehiştin ku xwe bigihînin cesedî wî, vana man hetanê êvarê jî bo belkî dinya hênik bibe, moz bela bibin, Xwedayê Teala baranek baran lehî rabû û cesedê Hezretî Asim bîn Sabit bir cîkî wisa muşrik negihîştin wê hedefa xwe. Lê belê ji van her sê sehabiyê kîram re gotin, Werin teslîmê me bibin, em soz didin we em we nakujin. Em ê jî we bibin teslîmê Mekiya bikin. Quweta we tune win zeîf in, xwe nebetlînin yanî win di destê me de ne. Gelê Musulmanan te dî ji berê û pêş de gotine piranî mêraniyê betal dike. Sê heb sehabiyê kiram û vanê hanêka 200 heb siwar mecbûr man vanê hanêka teslîm bûn. Çawa ku vana teslîm bûn, rabûn dest û nigê wan bi ew benikê kevan, tedî bi tirkî jê re dibêjin yayîn kirîşê, bi wiya dest û nigê van musulmana girê dan. Dibê Abdullah bîn Tariq ji wan re got, got ev ya mînaka bêbextiyê ye. We soz da me we, we soz da me, em teslîm bûn, birine we dest û nigê me hûn girê didin. Gelê Musulmana dibê van muşrikê hanêka rabûn van her sê sehabiyê kîram dan pêşiya xwe û ber bi Mekkê de wan birin. Abdullah bin Tariq bi şeklekî bi hawakî çawa kir destê xwe vekir û şûr ji ber yek van leşkerê muşrikê Mekkê kişand û bi wan re ketin herbê. Vana qûntar û qûntara çiya diçûn weka gurê devbixwîn, weka heywana ji jor da qant kevirê mezin zinara bi ser wan da avêtin, Abdullah bîn Tariq jî li wir şehîd kirin gelê misilmanan. Di destê wan da ma Hezretî Xubeyb bin Edî û ma Hezretî Zeyd bin Udesîne. Vana wan girtin birin Mekkê gelê misilmanan. Dibê rabûn Hezretî Xubeyb bin Edî teslîmê Uqbe bin Nedir bin Haris kirin. Ê ku wî teslîm kir jê re dibêjin Huceyr et-Temîmî. 50 deve 50 devê xustend û çû û dibê rabûn Hezretê Zeyd bin Udesîne jî teslîmê kurê Umeyye bin Xelef kir, lewra Umeyye bin Xelef di herba Bedrê de ew jî hatibû kuştin. Gelê Müslümana dibê rabû dest û nigê Hezretî Xubeyb girê dan wî birin malekî maleka ku yanî derî wî asê bûn û îhtîmala revê tine bû pîrekekî bi navê Waîbe. Ew pîrek wê çaxê muşrik e lê belê piştî ku Müslüman dibe hadîsa Hezretî Xubeyb bîn Edî vê pîreka hanêka ji me re dibêje. Dibê vî xortê hanêka anîn, dibê dest û nigî wî girê da û wî xistin odekî û derî serê kilît kirin û çûn. Û ji min re jî gotin tu lê miqate bî, vî hanêka nereve. Ji xwe keysa revê jî tune bû. Gelê Müslümana dibê ez çûm, dibê pir dilê min pê dişewitî, vê pîreka hanê dibê. Dibê ez çûm, dibê min jê re got qet pêdivîkî te, lazmatîkî te, îhtiyacîkî te hebe ji min re bêje. Dibê ji min re got, got tu avê bidî min yek. Û ê didoya ev goştê ku li ser navê pûta hatine şerjêkirinê, eger ew goşt ketibe xwarinê wisa tu wan xwarina nedî min. Û ê sisêya roja ez zanim wê min bivin wê min bikujin yanî wê min înfaz bikin. Roja ku wê min bivin bikujin beriya wî tu xebera min pêxî got got bira be. Waybe dibê ev xortê hanêka Xubeyb bîn Edî dibê bi şev teheccud li mêja teheccudê dikir bi deng bi dengekî bi sewt û awazekî Dawudî Qur'anê dixwend dibê Qur'aneka wisa bi dilşewat dixwend dibê tamamê pîrekê malê dibê digiriya bi tevî ku muşrik bûn gelê musulmana Qur'anê li qelbê wan pîreka tesîr dikir. Heta vê pîreka anê dibê dibê mewsim ne mewsima tirî bû. Dibê rokî eçûm goşîkî tirî bi qasî serê însan di destî wî da bû tirî dixwar. Dibê min got muheqeq ev xwedayê ku vî xortî pê bawer e ev ya hediya xwedayê wî ye jê re. Ev ya hediya Xwedayê wî ye jê re. Gelê Müslümana eger çend ro çiqa zaman ser re dere Hezretî Xubeyb bin Edî li wê malê li mala wê pîreka bi navê Waîbe ku esîr dimîne divê rokî muşrika qerarê înfaza Hezretî Xubeyb da. Sibê li filan derê ew ê wî înfaz bikin, ew ê wî şehîd bikin, wî bikujin. Dibê ez çûm min jê re got, got min got min soz dabû te dema ku ew ê qerarê kuştina te bidin te gotibû ji min re bêje wele sibê wê te bivin bikujin. Dibê min jê re got Ti îhtiyacîkî te heye ku wele te ji min re ustirakî bişandina, îhtiyaciya min pê heye. Dibê sevîkî min ê deh 12 salî hebû dibê min wê ustirayê da destê wî gedeyî got min got ji wî esîrî re bive. Dibê gava bir û ji nişkav da dibê kete bîra min dibê min ji nava serê xwe qêrîn kir. Got min got heywax ez çi dikim? Evî zilamê hanêka êsîr e di destê me de. Û kesin û qet'î sibê wî înfaz bikin. Û min jî vê kêra hanêka, vê dûzana hanêka min da destê vî sebiyê xwe û ana ew jî ji bo heyfa xwe bistîne vî sebiyî bikuje ez ê çawa bikim? Dibê ez bi ecele dibê ez ber pê de çûm, dibê min dî ku wa wî gedê hanêka daniye ser çoka xwe û destê xwe di serî wî dide. Dibê min jê re got ya Xubeyb, tu bi xatirê wî Xwedayê ku te pê îman aniye, tu zerarê nedî zarokê min. Min qencî bi te kir. Dibê Hezretî Xubeyb keniya. Got ji gedê min re got, got bavê te merivkî cesûr bû, diya te çima ewqa ditirse? Got min got yanî tu bawer dikî ku ez ê zerarê bidim vî sebiyê hanêka. Me îman bi dînekî wisa aniye em morîstanekî kur morîkî bîla heq em nikarin te'dê lê bikin pêl bikin bikujin. Ji xwe mucadela min sebiyê sebebê ku ez îro qirka xwe didim ber kindir ji bo xatirê ku ez van bêedaletiya van zulmê ji ortê rakim netirse ez zerarê nadim gelê te. Gelê Müslümana divê roja dinê divê muşrik hatin û Hezretî Xubeyb bîn Edî girtin birin Ten'îmê. Ten'îm gelê Müslümana Di dervayê sinirê heremê de ye, îro camiya diya me Hezretê Ayşe li wir e, ê ku çûne hecê dizanin, ê ku bixwazin têkevin îhramê umrê derin Ten'îmê, dikevin îhramê xwe niyeta xwe tînin ji wir tênê Beytullahê tewaf dikin. Deh 12 kîlometre dûrî Mekkê ye, tabî wî zemanî çol bû. Dibê Hezretî Xubeyb bîn Edî girtin radiyallahu teala anhu, dibê wî birin, dibê çiqa zarok, pîre, kole, extiyar çiqa hebû tamamê xelqê bajêr jî anîn wirê ji bo ku ew eziyet û û îşkenca ku wê li Hezretî Xubeyb bikin, bi çi wehşet û sosetê wê bînin serê wî, ji bo xelk jî temaşe bikin, kes cesaret neke nekeve dînê Xwedê. Dibê çalekî vedan û wî bi bi kutikekî dara xurmê ve weka te dî ku file îro însana dixin çarmixê wisa destê wî filan pêva girê dan û berî wî jî ji qîblê vegerandin. Divê Hezretî Xubeyb ji wan re got, got eger ku misada we hebe ez zanim ji xwe hûn ê min bikujin. Beriya ku ez şehîd bikevim, ez dixwazim ez bi Rebbê xwe re werim arakî hûn îzna min bidin, ez ê ji xwe re du rikeat sunnet bikim. Divê vana got tamam. Divê Hezretî Xubeyb radiyallahu teala anhu çû dezmêjeka wisa mukemmel girt û hat du rikeat li mêj kir sivik. Wisa metaneta wî, weqara wî, serbilindayiya wî, ew tu elamet û û îşaretê tirsê li dorê tune ye. Bi serbilindayî hat. Got wellahî eger ku we negota Xubeyb ji tirsa mirinê limêjê dirêj dike, min dixwest ku min limêja bi hinkî jî dirêj bikim. Tabî gelê Müslümana ev menzera hanêka, ev dîmenê hanêka di wê rojê de wek hadîsekî bû, lê ema bi sedsala ev 1400 sale zeman di ser re derbas bû, ew metaneta Hezretî Xubeyb, ew dîrayet û weqara wî bû sebebê ku tîrêjî îmanê di qelbê însana de cî girt gelê Müslümana. Divê Hezretî Xubeyb girê dan û berî wî ji qîblê vegerandin. Hezretî Xubeyb got ya Rabbî eger ku ez bendekî ku tu ji min razî bî, ez ebdekî te yê ku tu ji min razî bî, ya Rabbî tu berê min dîsa bidî wê qîbla ku pêxemberê te û mumina û însanê salih jê hiz dikirin, tu berê min dîsa têxî qîblê. Piştî derbekî di derba ku li Hezretî Xubeyb kirin, tekrar dîsa berê Hezretî Xubeyb kete Beytullahê. Vegeriya bi ser muşrika da. Got ji we tirê ku hûn ê berê min ji Xwedê vegerînin, ma hûn nizanin fe eynema tuwellu fethemme wechullah. Hûn berê xwe bidin kurê Xwedê li wir e. Xweda li her ciyê hazir û nazir e. Wallahu ala kulli şeyin şehîd. Xwedê şahidê li ser her tiştî ye. Dibê van zalimê hanêka weka gurê devbixwîn. 40 heb xortê ku di herba Bedrê de bavê wan, birayê wan ku hatibûn kuştin, şûrê tij, rim û ji te ji we re bêjim dan destê wan bi îşkence got hûn ê Xubeyb bikujin, şehîd bikin. Bi saxîtî gelê Misilmana wesle wesle canê wî jê dikirin. Divê Hezretî Xubeyb radiyallahu teala anhu vê nifra hanê li wan kir. Got Allahumma ahsihim adada ve khudhum bededa ve la tubqi minhum ahada. Got ya Rabbi Tu yeko yeko dawiya vana bînî. Ya Rabbî got yekîtiya wan ji hev bifeşlînî, ji hev bikevin. Ya Rabbî got yekî ji vana nehêlî. Dîza Hezretî Xubeyb got, dibê gava ku vê nifira hanêka kir, di baweriya muşrika de Di esna ku nifir tê kirinê li gorî baweriya wan ku însan xwe ser dev û rû bavê erdê goya Xwedê negiravê ew nifir li wan naqelbe. Wê çaxê Muawiyeyê kurê Ebî Sufyan, Ebû Sufyan jî muşrik bû di nava muşrika de bû, Muawiye vê hadîse anê ka dibê, dibê bavê min ji tirsa ku nifirê Hezretî Xubeyb li min neqelbe dibê min girt û bi şeklekî bi şid dibê min ser dev û rû avêt erdê heta zemanekî dirêj bi tirkî dibên quyruq sokumu yanî qalçika wî zemanekî dirêj dibê min ji berê wê êşê dikişand. Dibê Ebû Sufyan vegeriya ser min. Ebû Sufyan vedigere ser Xubeyb bîn Edî. Dibê ya Xubeyb ma qey tu ana naxwazî tu li mala xwe bûnayî, di nav zarokê xwe de bûnayî û di dewsa te de Muhammed di binê vê îşkenca me de bûna. Hezretî Xubeyb dibê ez qesem dikim bi wî Xwedayê ku nefsa Xubeyb bi destê wî ye. Ne ku Hezretî Muhammed ana di dewsa min de bûna. Min nedixwest ku Hezretî Pêxember sitrîkî di nigî wî de here. Dibe Ebû Sufyan got yaw ev çi bawerî ye? Li ser rûyê erdê bi qasî ku hevalê Muhammed jê hez dikin, li ser rûyê erdê tu kes awa nehatiye hezkirinê. Dibe Hezretî Xubeyb radiyallahu teala anhu dibe awa li dora xwe vegeriya di beriya ku ew ê ruhê xwe teslîmê Rabbê xwe bike got ya Rabbî ez mêze dikim ji rûyê dijmin pê ve ez tu rûya nabînim. Kesî ku selamê min bigîne Hebîbê te Pêxemberê te jê haydar bike ji halê ku em tê de ne ya Rabbî kes tune ye. Ya Rabbî selamê min li Hezretî Muhammed tu selamê min bigînî û tu wî haydar bikî ji vî haletê ku em tê de ne. Pêxember aleyhîsselatu wesselam li Medîna minewere bû. Gelê Musulmana nava Mekke û Medînê 460 kîlometre ye. Bi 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 çûndina deva deh roj bi zorê însan xwe ji Mekkê bigîne Medînê. Pêxember aleyhîsselatu wesselam got, We aleykumesselam we rahmetullahî we berekatuhu. Vegeriya ser sehabiyê kîram got, Ana hevalê we Xubeyb û Zeyd bin Desîne ji teref muşrikê Mekkê de hatin şehîdkirinê. 100,000 bi bara selam li Hezretî Xubeybê kurê Edî be. Ve Hezretî Xubeyb vê şi'rê xwend. ولا أبالي بقاتلي في جزوع الرضا إن كان جهدي في الله وفي الدين بو eger mücadela min ji bo Xwedê be ji bo dînê Xwedê be ez qet bi ber kuştina xwe nakevim. Ez ehemiyet nadim mirina xwe kuştina xwe. Yeter kî bira mücadela min ji bo Xwedê be. Gelî Müslümana ev şi'ra Hezretî Xubeyb bin Adî radiyallahu teala anhu di dîrokê de di tarîxa İslamê de biye çavkanî biye îlham ji gelek betl û qehremanê İslamê re. Yek ji vana Şêx Seîdê Palo ê Neqşebendî Hezar rehma Xwedê lê be, selamê Xweda lê be. Gava ku wî dibin ber îdamê Şêx Seîd, Şêx Seîd bi xwe jî li li ber wê sêpê dara îdamê vê şi'rê dixwîne. Dibê çawa kalikê min Xubeyb bîn Edî vê şi'rê xwend, Hezretî Şêx Seîd rahimehullah ewî jî got wela ubalî biqatlî fî cuzû'ir rida. In kane cehdî we qetlî fîllahî we fîddînê. Got ez qet bi ber kuştina xwe, bi ber îdama xwe nakevim eger ku micadela min ji bo Xwedê û ji bo dîn be. Gelî Misilmanan. Gelî Misilmanan. Çima min vê hadîsa hanêka ji we re got? Min di serê dersê de jî got gelî Misilmana me tarîxa xwe ji bîr kiriye. Me qehremanê ku em ê bidin pey wan me ji bîr kiriye. Ji me tirê ku vî dînê Xwedê wisa bi rehetî hatiye. Bi dev em pir rehet dibêjin. Ka gelo em xwe têxin dewsa wan însana? Eger ku ne ji wan misilmana bûna, ne ji wan sehabiyê kîram bûna, ne ji wan betl û qehremanê Îslamê bûna, wê îro Îslamiyet bi rehetî wê bihata nava me. Elhemdulillah birine bi seda camiyê me vekirîne, melayê me ji me re waza dikin, azana şerîf tê xwendinê û em ti bedelekî jî nadin. Lê em viya ji bîr nekin, sehabiyê kîram gava ku digotin La îlahe îllallah. Zanibûn di vê gotina La îlahe îllallah de hebs heye, zîndan heye, kuştin heye, birçîbûn heye, koçberî heye, vana didan ber çavê xwe. Ve ji Hezretî Xubeyb bîn Edî re gotin, Were. Ku were terka vî dînê xwe bike vegere ser dînê bav û kala, em ê te serbest berdin here nav ayla xwe, mala xwe, zarokê xwe. Hezretî Xubeyb got wellahî eger sed serê min hebin û hûn her rojê serîkî min jê kin, dîsa min terka vî dînê hanêka nekir. Û îler refîqil e'la û ez derim ba dostê xwe Rebbul Alemîn mezinê mezina ehkemul hakimîn. Ha Hezretî Musa ji Firewn re got çi? İnnemâ teqdi hâzihil hayâted dunya û pir pir tu dawî li vê heyata me ya dinyayê bînî. Gelî Müslüman em ê rokî bimirin. Ya em ê bi extiyarî bimirin. Ya em ê bi nexweşînê bimirin. Ya dûrî cemaeta hezir, dûrî mala Xwedê ez we tenzîh dikim. Ya wê hinek wê tê kevin krîza alkolê wê geber bidin herin. Weya kota wê hinkî di binê kupriya de herin. Yani eninde sonunda rokî em ê vê dinya hanêka em ê terk bikin. Lê belê ev bedena hanêka emanetek Xwedê daye meriv. A muhîm ev e ku meriv vê bedenê di reya Xwedê de bixebitîne. He? Evî porê ku em spî dikin bira di reya Xwedê de spî bibe. Evan çavê me yê ku hêdî hêdî zeîf dibin bira di reya Xwedê de zeîf bibe. Ev roj bi roj guhê me yê ku giran dibin bira di reya Xwedê de giran bibe gelî Musulmanan. Gelî Musulmanan. Em viya ji bîr nekin Peygamberê Xwedê aleyhissalatu vesselam bi tevî sehabiyê kiram tabi'in û tebe'ê tabi'îna eger Xwedayê Teala vê kaînatê tamam ji bo xatirê Hezretî Muhammed he çêkir. Melaiket hat got ya Hebîbê Xwedê eger tu bixwazî Xwedê kare vî çiyayê Hudê ji te re têxe zêr. Diya me Hezretî Ayşe digot ya Resulê Xwedê. Digot tu hingî îbadet dikî nigê te diwer min. Peygamber got efela ekunu ebden şekura. Got qey ya Ayşe tu naxwazî ku ez bibim ebdekî şakir. Em ebdê Xwedê ne gelî Müslüman. Gelî Müslümana Xwedayê Teala me ji xêr û bereketa van sehabiyê kiram mehrûm neke. Xwedayê Teala îmanekî wek îmana van sehabiya têxe nisîbê me. Xwedê heşra me bi wan re bike, Xwedê destê me ji zincîra pêxember neqetîne.